Piştî borîna çar salan ji awarebûna wan û sererayê jiyana naxweş a awarebûnê, awareyên Êzîdî dixwazin ku nav kampên Herêma Kurdistanê de bimînin ne ku vegerîne bo Şingalê. Ji ber ku li gorî gotina wan jiyana emniya wê derê neye guncaya ku vegerine navçeyên xwe. Her wisanê yek merca wan heye, ew jî vegerana hêzên pêşmerge bo deverên wan da ku li gel wan ew jî vegerin. Di bernameyê Êzîdxanê de em ê behsa rewşa awareyên Êzîdî û her wisanê egera nevegerandina wan bo deverên wan bikin. Rastî ev a mawê çar sala ke xelk li vê kempê de ciyê û hemû kempê ke li Kurdistan de ciyê. Bes jiyana kempa gelek ev zor e, zehmet e. Lê kewnen hema heta demê pêşî ku rast e van munezemata hemû jiyanê xwe ku bêjin ketine sahê de harîkariya vî xelkî kirin. Bes ev a mawekî dirêj e pişta xwe dane vî xelkî. Yanî ev ev xelk rastê wê li xîveta de hêjit ciyê bes ka nîne û nê vî xelkî nîne ku karûbarê xwe ku jiyana xwe rojane bi rêve bibin. Bi rastî jiyaneke geleke zehmet û sixt li van kempa de bi rêve dibin. Tabiî wextê eger hêzek her hêzek hebitin yan her cihetekê emnî hebitin eke xelkê wê mintiqê bi xwe beşdarî wê wê hêzê de bitin tekîdî ew xelke dê hest bi aramiyê ket çunku ew bi xwe di parastina devera xwe ketin. Heşdi Şe'bî şik heman wexta eke em temaşe bikin Wan kes in ku heman ew ê hatîn te'dayî li ser wez'ê êzdiyan kirîn yan ser şeref û kerameta êzdiya bi şiklekî ameten kirî. Her em wan wecha xelkê Şingarê dibîn te ved gel Heşdê Şe'bî. Wextê ev e çê bitin ew wê hêzê nabînim ku bişên aramiya wê bikin. Çunku her dijminê wan di nava Heşdê Şe'bî de bi tekîdî di îhsas bine aramiyê kin. Take hêz ku ez dibînim bişêtin bikaritin ku Şingarê emniyeta wê parêzitin tekîdî hêzên pêşmergehî ne. Bi xwe awarêt Şingalê ew awarên ku tûşî cinosaydê bûyîn. Hemî awarê dêt Iraqê aware bûyne ji ber hindek babetê yêt mezhebî. Bes xelkê Şingalê aware bûye ji ber meseleka qewmî û dînî. Û cînosayda di gel vê hatiye kirinê, gel vê xelkê. Ev xelkê me başir ê tûşî karesateka mezin a, komkujiyeka mezin a mirovî bûy. Ev xelke ew e ku ji layê malî û ji layê ruhî, ji layê nefsî tûşî sedemeka geleka mezin bûy. Xelkê Şingalê çunke ji layê dînî ve, ji layê qewmî ve ji xelkê dewrûberê dixwe di mantiqê de ê ciyawaz e, tûşî vê karesatê bû. Ez bêjim hege çar salî dî jî mîn li vêrê xelkê me nazivirte Şingalê. Çunku Şingal hêj çu emanet Şingal nîne. Em gelek pisyara ji wan dikim. Ez bêjim te heçî em dibêjinê dibêjit vegeriyana me bo Şingal em naçin. Sebebê wê çi ye dibêjinê? Bêjit sebeb çu emniyet li Şingal nîne. Her here û erebeyê hatin Heşda Şe'bî ne û nizam filan hizbe û filan kî ne her ew in ewê hatine Şingalê de ew in ê keç û jinê wan birin. Yanî 99 sedê xelkê me nazivirte Şingal. De bi Xwedê em hîşkem hatîne Kurdistan û em li Şingal jî bûn, bi Xwedê pêşmerge harîkariya me kir. Me ew dibê me me navê hizbeke dî çem me ne min bi xwe û ke gelek hisa min jî bikin hemû keke wisa gotba bi Xwedê niha Şingal birbûn û bijwîn kiribûn. Ez sibe çime Şingal ez çim hizbeke li vî alî min bê û yeke li vî alî min bê û a min tî nîne dîsa. Me hizbeke dibê û ha me dibê bes hizbe a a pêşmerge. Cenabê serok bi tinêka kete Şingal, Şingal bi dest wî ket, em ê amin bin. Vir jî nîne lê hema ev der em bêjin ji wir xweştir e. Em newêrin çin. Em li qubla tên em ne dişe malê ne. Em Til Uzêr û wan in dûr e nêv Ereba ba bi ec û wan e bi ser em newêrin çine gundê dixwe. Hema wêrî be em çine mî çin. Dehşet bi ec heye. Xelk tirsa no cê cêj de bay wê derê ba me tibî tibî dikurên hingî wisa bi zehmet e. Cê Şingal be. Gelekî nexweş e. Ez dibêjim heke hema ji me re çêkirên û xweş kirên û dê bijim hema cêş cêş qedimandin dîm hemaya me bê tirseke me nebê wela em ê biçû em new. Bê Xwedê xelkê wê derê nizam dibêjin xweş e hin dibêjin xweş e hin dibêjin naxweş e û em em neçûyînê tê hîç. Arî bê Xwedê xanên me teqandîne û tiştên me hemû çûyîne tiştekî me nehêlayne tankê ave tişta ave hemû birîne jî. Wet'ê ê Şingal ney ney qenca. Bîjin wet'ê Şingal em û vegerîn em niha me vegerî ne kû mesine em vegeriyan. Ka niha ez vegeriyame wir. Wextê nesaxek li ba min çêbû. Ew nesax lazim ez bigehîn me derekê misteşfeyek li wir nîne, dermanek li wir nîne, misteşfeyek wa sinûnê hey bes tiştek tî nîne. Tiştek tî nîne midya. Ez çûyme û midya xwedê ne textûrek tî ew tî heye û ne tiştek tî heye. Mehkema li roja yekşemê çend nivûs li wir heye daîreyê êt hikûmî û êt êt a Til Ezer û Şemal û Şemalê ne. Rê pîstir nabe yanî wextê nesaxî li bay de çêbû tu pênc saetan nesaxekî bînî te gehîniye kuî. Ji ber ku em venagerîn me xedematek ji Şingal nedîtiye, me amaneke Şingal nedîtiye. Em ê çilo vegerî? Baş e niha ez vegeriyabim, ez vegeriyabime Şingal. Ez nikarim ji mala xwe derkevim ji ebwa. Ji fexixandinê ez nikarim çime mala birayê xwe. Ji rêz nikarim bimeşîm. Ez ê li kû re şime Şingal li nêv ereba re. Ew ereb kî ne û hemû DAIŞ bûn. Ez ê li kû re şime Şingal? Tilehfer û Mûsilê ve. Kê kê wisa li me kir Tilehfer û Mûsil. Ez ê vija çilo çime Şingal. Heke rojekê tiştek çêbû ez ê li kû re xelas bim, ez ê li kû re derkevim. Me bi zora xwe xelas kirî heta ez hatî me vir. Ez ê nûşim xwe ku me nêv dest û lepê diwan de. Ne hikûmetek heye, ne berpirsek heye, ne xwedanekî Şingal nîne, mezinekî Şingal nîne. Ez ê çilo çime Şingal. Çima Şingal kê himaya min ka? Kê xedematê min cî ke? Kê medresa zarwê min înê? Kê misteşfekê înê? Seda heta Şingal tîne vir wê dimirin. Ji nesaxî û ji bêhalî. Ez ê çilo çime Şingal? Rêya Şingal 4 saet in. Bes ez çime Şingal heta çim û têm 8 saet e. Heçî nesaxî li ba min çêbû da ez têm me Kurdistan ez ê kû de çim? Ez bînme Mûsil Misteşfe nîne. Her lazim ez bînme Dihokê. Ta çar saetan nesaxekî tînim lazim e bimirê. Heke sibe teqînek çêbû zarwên me hemû ji wî wan bê hovê DAIŞ tirsayne ke telqeyek teqî hemû dibizdîn. Ez çim xwe dîsa me nêv lepê wan de ez naşme şingali vî rengî. Rizgarkirina Şingal rast e hate rizgarkirin ser destê Pêşmerge, belê piştî hatina Heşda Şe'bî wê deverê bi rastî dîsanê wekû 38 bi serê wî xelkî îna lê kewne niho heger tu herî Şingalê û sehkiye Şingalê malwêrankirina Şingalê dîsanê kete destê kê de yanî çi ferqa ka ew hêzê dine biyanî heta vê gavê li Şingalê bin emn û emn li emn li Şingalê nebê xelk nikaribê vegerê ser mal û halê xwe. Emin nîne li Şingalê. Kî dibêje emin heye Şingalê ta xelk vegeriye Şingalê? Bi rastî jî piştî hatina wî Heşdî yanî bi rêya wî Heşdî, bi rêya cêşê ê weke gotiyê Iraqî, şortayê mehellî, dîsa ew erebê dijminê ke destê wan li xwîna Êzidiya de keç û jinê Êzidiya revandîn, ewe dîsa ew ereb wê vegerandîne ser cîh û warê wan. Yanî heta kengê em ê mînin bin dest. Em hergav amaje pê dikein ku ew zemînesaziyê yan bijîn ew mintiqa emniye bo çênebûye heta xelkeke bikarite biziviritin. Xelkek îhsas bi emniyetê naketin heta biziviritin. Xaleka dîtir eger em temaşe bikin ev xelkê li wê derê çi te bizivirte wê derê ve pêtivî bi xizmetgozariya heye. Pêtivî bi hindeya daîrê tu em bizivirne ve. Pêtivî bi hindeya xizmetgozarê tu wekî av e, karebe ev çi tê dîtir bizivirne ve. Û di heman wext de jî em xaleka dîtir jî behs bikin ku ew kesanên tehdayî lê kirîn wekî em bêjin erebê Mitêwta û ev erebên dîtir in ku dewrûberê tu rê û bi heman car jî em ê dibînin û ke li beriya çend çend rojeka biryara Ebadî hindek gundên Şingarê zivrîne ve ev ê ke erebnişîn lê. Ew erebe zivrî nebe. Ê baş e ew dê çawa çi di gel wî gel wî kesî de jîtin ku heman wexta te'deyî jî ya lê kirî. Çûna wan vegeriyana wan bo Şingalê pêdivî hindek zemînesaziyê ye. Pêdivî meydansaziyek bi bête kirine. Ew jî hindek tewer in, hindek babet in divêt bêne dirustkirin, bêne rixsandin heta ku ev xelkê vegerite ser war û cihê xwe. Ji wan babetê emnî ne. Hêvê çiloyê emnî be Şingal wez'ê wê bête rixsandin, bête dirustkirin ku ev xelke di emîn ve biçine wê rê. Ya duyê silh eşaîriyê divê bête kirinê. Çunke heke silh eşaîrî neyête kirinê, aşteweyeke civakî neyête kirinê nav xelkê pêkhatê di Şingalê de. Wextê Şingalî vegirine cihê xwe ez bişim dê zor zor bi wan nexweş bîtin dê tûşî gelek karesata bin. Ya sê babetê di xedemiyê tên, babetê di xizmetguzarî. Hemî tiştê Şingalê xirab bûyn. Şarê wê xirab bûyn, medrese wê xirab bûyn, misteşfa wê xirab bûyn, xanê wê xirab bûyn. Ev xelkê di şewa çi difikire te Şingalê di kirê jî te. Haletê hege vegerin hege emniyet bizivirte Şingalê, pêşmerge bizivirte Şingalê, heta ev ereb li dewrûberê Şingalê naçin. Çengû heta no 2900 û tiştek keç û jinê wan ê me êzdiya wê destê DAIŞ de ne. Her ew in ew ê li dormandorê Şingal in. Ew erebe ne, makî ne. Bo melûmatê me erebê ew ê berî çend rojek hendek mal erebê zivirîn ew in ew ê keç û jinê êzdiya wê destê wan de bûnê zivirîne Şingalê. Û ew hêzê ereba li Şingalê de jî her Heşda Şe'bî ne û her cêşê er her ew ereb in makî ne. Baweriyan pê nayê. Dibêjin erle pêşmerge bizivirte Şingalê heta bizivirne Şingalê. Yanî heta pêşmerge nezivirte Şingalê îhtîmal pênc salî di van kampa de bin neçin. Bi xwedeka ne li wir bin tirs nîne bes ke hizb niha pêşmerga bi tir harîkariya êzidiya dikin. Ke niha ez bijîme te hizbeke dîtirê tî de bê em çi zanin kê gavê dîsa wisa serê me tê. Hizb xwe û xwe lêk bidin. Em ji vê yekê tirsin. Bi Xwedê emelê me heke ji me re weke gotina me kirin, weke dilê me cî warên me birin û cinûsayeke me danîn û tiştek û harîkariyeke me kirin, tişt hemû birine wê derê ji me re, me divên vegerîn pa me navê min van xîveta de be. Şingalê pîs e hemû elxam kiriye. Hemû tiştek tî de nîne ka ne av e ne kehrebe ye tiştek nîne. Ka mesela eman heba me vegeriya ben. Çi eman hebê û yanî av çêkirin û kehreb çêkirin û elxam deranîn û hikûmeteke dewalî bê em ê çin. Xwedê ke çi eman hebê û dorên me bijwîn kirin me çin. Hema ne hale cakê lî binêre. Wed'ê Şingal hema wed'ê Şingal nixweşkî pîs e. Tu zanî çiloy pîs e? Baka ne derek, ne av heye, ne kehreb heye, tiştek nîne. A tiştek nixwan li Şingal jî de nîne. Ne hikûmeteke a mesela rûniştî heye zilam zan bê herekê bijî ez im. Hacî ne ratibe ne şixula ne tişteka. Me gom naçin. Gelek naçin. Ne textor in. Ne tiştek li wir heye. Dîsa her çadir ku çadir bûne em ê li vir bin. Heqa dê cê ji xelkê re çêkirin û tişt danê tê û mewad û xelk netirsiya û textor û tişt û miteşfe û hebin xelkê veger. Heqa xweş be. Her em naçine Til Uzêr. Xelkê Til Uzêrî wan naçe. Newêrin. Ser bi ecve ye. Cimîya Qîraniya û Til Izêr û ev der nedixweş in yekser xelk behwer nakim çê. Newêrin. Bê cêş û himayî û tişto naçin. Bes eman, eman heke nebê û rê nebê. û kehreb nebê û av nebê ke niha çûme wir her roj her ji du roja tankeke avî min divê bi 10,000 5,000 mehê sed du sed hezarî ji avê tunê re divê. Ev hemû li wira bi heq e bila nebîjin ez zeheva. Hem av bi kiryana. Niha av bi kiryana li Şingal. Û ez çim û têm ez rê dibînim rê meşek tî nabê. Fer meşek rê nabê. Bila berê rê çêkin nêve ma û Til Ehfer û Mûsil rêya reîsî çêkin, çend rêya hema berê çêkin û kehrebê bikin ji xwe ber em zanin ka hingê Şingal wê bi xweyî bê û lî dipirsin. Ev çar sala Şingal birîne sê sala çar sala hem sala ne a beriya Şingal birîne û heta nuha rêyek çê nekirîne. Yanî çar sala nikarîn tesê rê de çêkin hege çêkirinê be û eman biviyane çêbe çêkiribû nuha eman çêbû ji xwe ber. Heke Şingal gihişte Kurdistan û hikûmeta Kurdistan Şingal bi rê ve ba çima nikarê? Şingal jî kê weke Duhok e, weke Zaxo ye. Heke bîjin Şingal Kurdistan e û Êzidî Kurdêd Êzidî karin. Çi re nikarin? Heke bijne mitî Kurdî lazime xedematên min bînin. Lazime eman ji min re çêkin. Ne hema min bavêjine Şingal û bîjin hewa. Heke rasta Şingala Kurdistan bê û dane Kurdistan, Kurdistan xwe li Şingal kure xwedan karin çêkin. Ez nabêjim te nikarin. Belê behwerî nemaye demêke wî dijminî dîsa bi rêka wê hêzê vegerîne ser cîh û warê xwe dora Şingalê dîsa bête tetbîqkirin her ew ereb vegerin e ser cîh û warê xwe ew erebê destqirêjê ke destê wan li xûna Êzidya de bi rêka wan hêza dîsa vegerane Şingalê ev e nîşanê dwêkîn. Kî de heke pêşmerge li wê derê bana pêşmerge ne dijî her mirovekî ye ku ele ew tawanbar bikê bêjê tê Belê tu yî ev e. Bes pêşmerge ew e, nav hene li ber dest ew kesê destqirêjê destê wî li xwîna Êzidya de ne têlan vegerê wê deverê. Her xelkek, her kesek, takekesek hebitin. Îhsasê emniyetê biket, îhsasê hindî biket ku wî azad e, çi xituratê ser nînin. Eger bora kîrê bit, em zanîn ku xelkek no ket vê gavê wez'î di kempa de gelek neyî baş e, yanî xirab e, çi bit xizmet kêmasiyat xizmetguzariya de hey, kêmasiyat pêdawîstiyê di rojanê di jiyanê de hey. Tekîdî Em van temaşa bikin û lê birênîn eva henê nabite ku gotî rêkeka esasî yan jî bibêjin. Xelkek bi zivir tev e. Xelkek di nava kampa de bûyî gelek xweştir e biçitin di bin desthelata Heşdi Şe'bî bijîtin û te'dayî û zilm li ser bitin. Eger deh serok xêzan heyvê de li nav kempê de derkevin, tenê yek xêzan vedigerîte Şingare. Ew jî ji ber çend egereke vedigerîtin. Yan dewama wî ya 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 fermî ya hikûmetê, fermanberê hikûmetê ye, yan polîsê hikûmetê ye, yan jî ya pêdiviye ser wî ku raz û bax û bîstanê teyndê çi divê çi av de paqij biketin, çi çareser çi bi xwe biçinîtin. Ji ber van egera xelk verdigerine Şingarê. Ne digel vergirina Şingarê ji ber emniyeta wê yan jî ji ber xweşiyeka tê de peyda bû yan jî aramiyeka tê de peyda bû yan jî xelk hemiyê vedigerîtin. Hîn ji ber van sedema ber van egera zivina Şingarê. Hikûmeta Iraqê çi harîkarî bo awara nekirî. Hemî harîkariya ya awara dikit hikûmeta Kurdistanê. Hikûmeta Herêmê dikit. Hikûmeta Herêmê her tiştê pê çîbûyî bo kampa wa dikit. Bes hikûmet destê hikûmeta Herêmê jî hew pê çê dibit. Yanî şa hevdeh hijdeh kemp in bûn dirêj bûne çar sal. Xelkê me dibêjin dibêjin heta pêşmerge nezivirit hidûda negirit em naçin. Xelkê dibêjin ne dibêjin vêgan ez bêjim me te 99 sedê nevên bi zivirine Şingalê. Welew cê bav û bapîrê wan e jî û milkê wan ê lê ye. Bes dibêjin em naçin. Heta pêşmerge nezivirt em naçin.